دەم باش خوێندەکارن هێژا ئیرۆ وانامە ji beşê duyem wana şeşa bikarayîna jêderên xwezayî. Li vê dekê demam dibêjin bikarina jêderên xwezayî, jêderên xwezayî çi ne? Ew jêderên xwezayî got ku mirov li wê jêdera han em bêjin li wê xwezaya han jiyan dike ew yanî em bêjin pêwîstiyê xwe ji wê xwezayê radihêje û li vê dekê gelekî giringiyê jê digire. Em bêjin ne giringî tenî em bêjin neyîniyê wê jî hene bandora wê li mirova jî heye, li şînatî heye, li axê heye, li her tiştî heye. Niha kamê derbasî wana xwe bin li vê dekê bikarayîna jêderên xwezayî. Demam bêjin jêderên xwezayî li vê dekê li destpêka dîroka jiyana mirovan de li vê dekê ji bo ku mirov jiyana xwe berdewam bike li vê dekê çawa dikir tim li xwezayî vedgeriya yanî û li jêderê xwezayî vedgeriya li vê dekê ji bo ku yên cûr bi cûr ji bo debara jiyana xwe a rojane bikar bîne li vê dekê li xwezayî vedgeriya. Li vê dekê û ji bo ku jiyana xwe pêş jî bixe li xwezayî vedgeriya. Li vê dekê em bêjin lê çawa ku mirov ji bo sûd û ji jêderên xwezayî bigire li vê dekê her wiha em bêjin li vê dekê her wiha bêjin bêre neyîniyê cûr bi cûr jî li vê dekê derdiketin holê. Bikarayîna her jêderek ê xwezayî bi awayekî bû û jêderê wê bikarayîna her jêderên xwezayî bi awayekî dihat bikaranîn dekê armancên hemûyan jî çi bû hêman bû li vê dekê. Dema bêjin bi destxistina û bikarayîna wan li vê dekê van jêderên xwezayî li derdorê de li vê dekê çawa dikir di wê demê de em bêjin dihat bi destxistin ev jêderên xwezayî em bêjin li derdorê û li cihê ku dihat peydakirin li vê dekê ew bandor li mirov hat kir û em bêjin û xwezayî de tê bandorkirin. Li vê dekê tê guhertin jî li vê dekê çawa tê guhertin yanî ew ku em naz dikin her herêmek xwezaya wê bi awayekî em bêjin her yek bi şiklekî ye. Hinin jê daristanê pirin, hinin jê erdê wê deşt pirin, hinin jê çiyayê wan pirin. Ev jî dikeve jêderên xwezayî. Li vê dekê ceme vekirina kanên komirê jî hebûn. Berên derbasî bin li vê dekê divê ew jêderên xwezayî wek metirsekî ji mirova çê dikir wexta dihat naskirin li vê dekê pizgirêkên ê tenduristiyê jî hebûn li ceme ew jî bandor li mirova dikir. Ne em bêjin wela sûd tenê jê dikir lê neyîniyê wê jî hebûn ji aliyê tenduristiyê de. Li vê dekê ana vekirina kanên komirê li vê dekê bikarayîna wê li ser hawirdorê erdingariyê hin em bêjin bandora neyînî dike. Çawa neyînî dike yanî em bêjin dema dihatin ev komir derdixistin li vê dekê çawa dikirin ser rûyê erdê. Ser rûyê erdê dihat guhertin. Ew dema dihat kolan dihat derdixistin li vê dekê rûyê erdê û hawirdora xwe jî çawa dikir dihat guhertin. Bi demê em bêjin dihat derxistin ev komira hanê jî bi awayê rûerdê tên guhertin. Li welatên pêşketî çawa dikirin di demê vekirina kanan de li vê dekê kanên ê komirê axa seraserî ya ku tovî û şînatî jî û komirên enguman ziyê li vê dekê çi dikir divan di nava wê de jî em bêjin bi awayekî rêkûpêk cihê wê jî diguherîne. Çawa dike? Tê guhertin. Li vê dekê em bêjin bi çêkirina sazûmanên derdora wê jî pirzgirêkên tên çarekirin yanî vê çawa li vê dekê ew pirzgirêkekî derdketin biborînin li vê dekê çi dikirin çare jê re dîtin ji bo ku astangiya buhara çê neke. Li vê dekê û anha em ê şemeydin li vê dekê divê her wiha jî divê şewtandina a komirê. Dema ev komir dihat şewtandin li vê dekê çi dikir hevrûgirtinek em bêjin kokrê çê dikir çê dibû. Li vê dekê jî piştî wê çi dihat li vê dekê dibûn sedemên barîna baranê bi asîd. Dema ev barana bi asîd dibariya li vê dekê çi dikir ev barana rêjeya karbondioksîdê jî di hewayê de çê dikir pir dikir yanî. Ev rewşa han jî em bêjin çawa ku ziyanên didin tenduristiya mirovan jî ne mirov tenê jî em bêjin ziyan digiyan axê jî em bêjin di hundirê vê axê çê dibû ji bo ku şînatî çê nedibû ji bo ku ev asîd tê de pir bû. Lê jiyana zindiyan jî gelekî bandor dikir. Li vê dekê kanên komirê bi demê re çawa dibû kêmaniyên gotê de vê enerjiyê de hebin jî çawa dike di hişt got
زیده به بلویدکی یعنی دیگر اوله زیده دکر گرینگی آویجی دستان پردو بو بلویدکی لی جبر امبیجن زیانا وی یانگو امبیجن هاتنه دیار کرن او زیانا گهاتیه دیار کرن بلویده لگلک ولاتان ای پیشکتی بکارین آوی سینوردار بویه یعنی چاوا اولاتن گو امبیجن او باراین با آسیدیا امبیجن او کمرانا لویدکی باندور الواندکی یعنی لویدکی وکجره سینورن داین جو باندور الوانکه هر وهاجی ج بلی کومریجی گلک جدر خوزایی دن هنه وک امبیجن بترول غاز امبیجن والجمع غاز خوزایی جه هنه با آب ودار وبر ورو الفيدكي وهر وكيدن افجي هنا الفيدكي لجدرن هري بنجهين يا جیانی چی آوه وک امزانن دیجیان امروز ده بری هر تشتی آویا هری گنگ گمرو به جیان خودی که او کار بشخوره به چی جیبه چاندنیه کی جیبه لویده که انویژن آو ده هلبرینا چاندنیه ده بکار آنیه جبر گوگه چاندنی به آو نابه او آو جبو مرو واجی گل کی گرنگه ده پیش سازیه او هلبرینا انرژی ده جی خودی جه کی پر گرنگه یعنی ده پیش سازیه جدی بکارانین آو لویده که بسود و به بنرخين آوه ام بجبو پیشکتنا ام بج او آوریا جواکی جی پیوستی آوان پی هیا آو جیدره که گو در دکاره خواه نو بگل ویده که جبه گو آو تم چاوا دبه نه دبه یعنی آو وک خنامینه ده گوهرتن دکوه آوه تم آو نو دبه دبه واتای ده گو به کارای آوه یا ام بجن دومداری و گنگازی لوی جیدره خوزایین گرنگ دماغو امله جهه کی کیم آنجی تنبه یعنی گل جهه کی امبیجن آواوی کیم ببه و چاوا ببه مروف نکارل و دجیان بگه و جوی جهان و بارکیام هر جهه کی گوک آف لی تمهب یعنی ام کاربیجن جیان مروف گریدای آوی جهه گوک آوای کیم ببه یعنی رو عرض آوی چاوا دبه بشیناتی دمینه یعنی زها دبه عرض بشیناتی آن حال وده که ام درباسی بشی خوی دبن بلاونا جدرن خوزایی ویده که بلاونا و بردوامی ابو بورین بردوامی جدرن خوزایی ویده که جدرن خوزایی لسر روعد لگوری جوره خواه لهر جهی و دمیر وک هفن لیویده که بردوامی آوان بکارین جدرن خوزایی گریدای جهی وی چاول ویده که لیویده که الجمع ده جدر هنه جدرن گوگین بردوام دبن وک چنه وک بایه ام بیجن انرژی روکیه ام بیجن آب آواناتن بردوام حیار جمعی روزی آوانا بردوام جبو گمروف جیانا خواه لسر واندکه لی جدرن ام بیجن ایگوگ بداوی دبن یعنی وکه ام بیجن بترول کومره ام بیجن گاز آوانا وکه ام بیجن تی در خستن دمه که دجانا تی سکناندن یعنی آوانا نوک با و آب و انرژی روکی نه بردوام نه روزانه تمام آن الویدی که ام درباسی بشه خواهید ببین تکنولوژی و ریبازین گوتیم بکارانین چه تکنولوژی جمع هنه الویده که تکنولوژی جمع هنه ام بیجن ریبازین بکارانین آجیدرین خوزایی بدمیر هتین گوهرتن چهاتین گوهرتن ام بیجن دمین بوری ده آفدانا چاندنیه ده الویده که مروبا چهات کردم هاتن چاندنیه خویا ام بیجن عرض خو آف بدن چهات کردن هما آف لی قلبان یعنی آب دسر روی عرضه دهارکی لیلویده که افجی دبو ام بیج وق قسطنگی که چیت که لیلویده که ام بین دولتین ای پیشکتی چاوا دکر لیلویده که وق ام بیجن جره وق آفدانا بریا دلوپانه یعنی هدی آب لسر شناتی وان بریکو پیکتی و آب هانجی به پاقش به آب پاقش بکار تانین ج دمین کفنده حتی نهاجی جبو ام بیجن مروفان جدره که خوزایا گرنگ اول لذلك د رجمه ایرو دجی ام بیجن خباتن چاندنیه جیویده که هنه جی واتیا جي ولاتك حياة ولاتك وأم بيجن جي هريمك حياة هريمك جهب جداي يعني أم بيجن هريم هنا چند دنیاوی پر هریم جی هنه چند دنیاوی یا کیمه اف جی دکافه ام بیجن آب هواوی یا ام بیجن گریدان خوزایاوی یا اف دهندری وان هریماده آنها الویده که ام درباسی بشی خویده ببن پیوستیا مروان الویده که
پێویستیان مرۆڤان بچ هەیە ji bo ku mirov jiyana xwe berdewam bike divê dekî pêwistiya xwe jê gelek jêderên xwezayî digire jêderên xwezayî li cem me gelek hene li vê dekî ev jêderana em bêjin û ji bo ku jiyana xwe pêk bêniya sûdê ji wan bigire divê de ev pêwistiya mirovan ji demên borî heta roja me îro jî berdewam e yek jê wek em bêjin li vê dekê ew kanzayên gog derdikevin ji binê erdê ew kanzan çin li cem me wek hesin di destpêkê de mirov ji ber ku me got hesin di destpêkê de mirov bi dest xist û heya roja me îro jî em bikartînin hesin di gelek tişta û gelek alava de em bikartînin piştî wê jî mirov li vê dekê çi kanzayên din jî bikarayîn li gorî welatên giringiya wê tê diyarkirin girêdayê pêşketinên û teknolojiyê wê ne di roja me îro de jî em bêjin bi dest xistiye û hatine bikaranîn divê de hatiye bikaranîn em bêjin girêdayî demê jî ev kanza jî pêwistiya mirovan ji hevsengiyek standiye anha bên parastin ji neyîniyê ji jêderên xwezayî çi parastin gelekê cem heye li vê dekê her çi qas em bêjin jêderên xwezayî ji bo jiyana mirovan baş e jî lê li vê dekê bi destxistina û bikaranîna wan di gelek neyîniyê wê jî hene li vê dekê ev neyînî çi ne derdikevin li cem me yanî em bêjin derdikevin holê ev yek ji wan dema ku mirov van jêderan bi dest bixe yan jî em bêjin bikar bîne li vê dekê dibe mirov çi be hişyar be hayê wî jî hebe yanî em bêjin dema bê ji xwe re çandiniyekê bike dibe birêk û pêk bike ya em bêjin her daristanekê ji xwe re em bêjin darna jî dibe birêk û pêk be ya em bêjin bixwaze tiştekî bivedîtin li wê dekê ew jî dibe li vê dekê dibe mirov tim hişyar be ji ber ku bandora a jêderên xwezayî jî li mirovan heye li vê dekê em bêjin yan jî li ser em bêjin ana mînak em bêjin mirov li vê dekê bê li ser cemekî em bêjin bendava ava bike ne dema bê bendava ava bike divê hişyar be ji bo ku cihê em bêjin bendavê baş be û axa wê ji bo çandiniyê jî û li derdora bendavê din kêm be li vê dekê dema ku mirov daristanan bikar bîne jî dîne û wan ji bo em bêjin debara xwe ya em bêjin dibirîne li vê dekê çi dike gelek saziyên diguherîne li vê dekê çawa dike tê guhertiyan çima em bêjin mirov bê ew qadar jêk ji baha daristana bandorê li daristana jî dike û li mirovan jî dike û em bêjin li lawira jî dike li vê dekê ev dikeve astangiya jêderên xwezayî her wiha jî divê li vê dekê mirov ji bo bikarayîna hemû jêderên xwezayî hişyar be li vê dekê anha wana me bi dawî dibe em ê pirsê xwe lêkolîn bikin pirsa me yekem dibêje mirov pêwistiyê xwe ji jiyanê ji bo derdora xwe peyda bike çi ne pêwistiyê wê li vê dekê li vê de pêwistiyê xwe ji gelek jêderên xwezayî li ser rûyê erdê pêk tîne û sûd ji tê wergirtin wek me got destpêkê mirov hesin destxist pişt jî gelek kanza hatin destxistin yek cê jî av e em bêjin petrol e gazin ev pirsa me duyem dibe jêderên xwezayî rêz bike û jêderên herî giring çi ne jêderên herî giring em bêjin jêderên xwezayî hesin petrol em bêjin av axe gazên xwezayî ne ev û her wekî din pirsa me sêyem dibêje pirsgirêkên bikarayîna şaş a avê derdikevin çi ne çawa pirsgirêk li cem me hene wek em bêjin avên qirêj bin ya em bêjin baranên bi asî dibin ew jî bandorê dikin em bêjin avên zêde bin ew jî bandorê dikin li vê de pirsa me çara dibêje jêderên xwezayî yên berdewam dikin û yên berdewam nakin rêz bike li vê de di jêder hene cem me jêdera a yekem de jêderên berdewam dibin weke ba enerjiya rokê û av û her wekî din jêderên êge berdewam nakin weke petrol komir û gaz ê xwezayî ev an li vê dekê wana me bi dawî bû û bimînin tikêf û xweşê din